bizlerin onuru için canını ortaya koyanlar. Bugün çok daha güçlü, çok daha kararlı. Piştî sêze mehan hevserokê HDP Selahattin Demirtaş di heftê Mehê de li Enqereyê beşdarê rûniştina doza xwe dibe. Parlamenter û hevserokên HDP Amedê bi daxuyaniyek şapemeniyê bangewaziya beşdariya dozên hevserokên HDP kirin. Parlamentera HDP a Amedê Felek Nazuca girtina hevserok û parlamenterên HDP wekî derbeya siyasî binavdike û dibêje ew ê şopdarên doza hevserokê xwe bin. Darbeke siyasî hate meşandin wî welatî. Hevserokên me di nav de 12 hevekilî me tevayî hatin binçavkirin. Îro jî hêne hevekilê me tevî hevserokê me di nav çardîwara de rehîn hatine girtin. Tesadüf nîne sizde meh piştî girtina rehîn girtina hevserokê me Selahattin Demirtaş cara yekemîn derkeve pêşiya dadgehê. Dîsa jî hevseroka me Figen Yüksek da berdewamiya doza wê li vê derê em dixwazin nîşan bidin wek gelê Amedê ku em ê şopdarê doza hevserokên xwe bin. Ji ber wê jî ji Herêmê û ji Amedê jî wê gelê me berê xwe bide Enqereyê. Parlamentera Kurd iddia dike dewlet bi girtina siyasetvanan dixwaze îrada gelê Kurd rehîn bigire. Devlet bi girtina hevserokê me esas xwast deriyê siyasetê bigire. Lê em divê çi dibêjin, çi dibe bira bibe îrada milyonan insan tu kes nikare rehîn bigire. Ji ber wê jî stekna gelê Kurd li hemberî vê rehîngirtinê di xwedî derketê de nîşan dibe. Îro ne Figen Yüksek da Selahattin Demirtaş yan İdris Baluken tên darzandin. İrada 6 milyon insan tê darzandin. Ji vê jî em ê îrada xwe xwedî derbikevin. Teqas em ê bi ser bikevin. Hevserokê HDP Amedê Şerîf Camcı jî dibêje zext û zoriya desthilatiya AKP nikare çavên siyasetvanên Kurdan bitirsîne. Di hundirevê 2 salî de ji bo zext û zorê îxtidara AKP li ser partiya me jî roj bi roj mezin dibe. Siyasetmedarê gelê Kurd destpêkê de gorî her tiştî amade ye. Bi va zext û zorî ne mimkün e siyasetmedarên me paş de gav bavîjin. Lebelê ew bi roj vê vêya ji xwe re kirine riyak dixwazin bi vêya bigêjin derekê lebelê ne mimkün e destpêkê de ez vêya dixwazim bêjim. Wî daxuya kirin tevî neh parlamenter û 68 şaredarên Kurd bi hezaran xebetkerên HDP û DBP jî girtîne. 2016 heta ana girtiye ew cara yekemîn derkeve. Hêjayê bîrxistnê hevserokên HDP Selahattin Demirtaş û Figen Yüksek da di çarê mijdara 2016 de hatibûn girtin. Neha tevî wan neh parlamenterên HDP bi hiceta ku endam an jî rêvebirin rêxistina terorê ne girtîne. Demirtaş bi tawana serokatiya rêxistina terorê û propagandayê her wiha ji protestoyên Kobanê jî têdad kirin. Di îdanama wî de ji bo wê ji 43 salan heta 142 salan cezayê hepsê tê xwestin. Dadgeh ji bo Figen Yüksek da jî ji 30 salan heta 83 salan ceza dixwaze. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.